Nûke dengekî lê deyn û dê piştî li ser avên. Kak Rejder dengê İdrîsî lê ne li gel sekreterê wî Xalidî. Dizanît? Ez bawer dikim. İngilizî zanî, Erebî jî zanî, Kurdî bêje bizanît an nizanît. Kurdî zayıf e beramber Erebî û İngilizî we. Ne ne. Wallah. Allah Xalid vallahi te xwe çet xwe nehêla ve elê. Ne ne wallah min xwe kuşt bes wê ji çi bikin ma heta tu neyê ve nebînê we na Axir bes hûnê te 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 fiset girt heta axir roj min tu ker kirê wê rojê ku min dige bo bi xwe axir tingî tu pîçek defa. Ew îşa muhîm bû rastî. Axir bes heqîqet e divê tu bizane ez pê nastim tu ser şêran. Tu zane hende tiştê xweş e rastî hemûya pêwîstiya pê hende ye qurban. Heke min he başî kir he baş kir ke te çi nego min xeletiya kir te serê min kuta ve min zeq nabînî çi şolê dî bikem ev edî. Ji xwe zeq qurt heta nike te çi baş kir nûke nûke te ve êk kir ev min gote te dest xweş ha aha xelas çû. Bêga era Wallah. Erê baş em pirsiyar kam te şükür şükür şola ve çile hata işte pare. Wallahi qurban em li hêviya pare xwedî pare bêtin min dê çê bîtin. Ma qafê de kabra bo pare. Ew pare ku yê cilk û tişta da û wergirîn dê hendekî li pare dê hinêrîn bo vê şerîkê. Ev şerîke dê vîzayê bo me dawenamê bo me hinêrîtin. Vîca ku dawename hinat em dê pare xwe wergirîn ev carekê li kabra. Çunke ew dê heta vîza nehetin ew ji pare nadem dê. Kî dibête vîza ne Nêçîrvan? Bele. Ev vîzayê bîn me bila vîzaya xwe bînî te di pare de. Ha pare çend tişt çend muhîm e Xalid. Erê bi Xwedê. Erê wallahi muhîm e. E wekî wekî Bêçare tu biya te te qewle hendek tişt vê hele bînê û ne hendek pare. Aa ez înin tu zanî ez heke ez Hebî tolan pê ve merdin. Ez heke stock marketet min wekî me danay şerîket neftiş û roja e'lan ken ez teqrîben dê du heta du nîva kem. Yekser wextê ku wextê ku axir min ez fîle ez dizanim dê çi bîtin zûtir dê kirm û dê me derê. Wextê ku heke heke çûne ser heta hindê dê kêş me derê dê ke me keş. Xirê dê în me Kurdistanê dê şopekê. Zor baş wala. Bijo bes heke. Çünkü mesela nûke min bi xwe teqrîben 900 hezarek milyonek kir bû wextê ku stokî Googleê çû xwarim li dest da. 20 hezarekî may he he 40 hezarekî may. Wî ez min ê têlay çünke bi xebere diş nef serê. Wî noza belê ma mexsed ke yanî ez çare nakêş me derê pareyê dê dikênî ka di çil ê be. بس ev ew ya dîş çi dibêne Xwedê. Bu xelk zorê dawet dît ma min diketin. Em bikin heb bibînî nabît nabît nabît. Azim da ser çünkü hindî tu xelkê dinê dawakarî zor dibin. Hin dawakarî zor dibin em şermezar dibin. Vêca Axir ma ez evî dûmakî min çi dawakarî qebûl nekirine. Erê wila çend dane ve qurban. E bes min xira gotê ne ne ne. Ah, dewa got ne bes vê careka ez darûnişme ve min xira telefonet bo kire ew kawa xezin malê wergirtî. Min careka telefona bo kire ev min gotî bira nabîtin. Dê telefona kene bera bira ilacekî lê bike ma ne nizam me miş hoyne em hoyne. Vêca keyfa teşe. Haske madivane dib kobune de bi tişte vê carê basken qurban. Kobune vê ew dike. شخص مربوط به شد مثلا یکی وکی آرامای وان کالا خود چی اوی مده بیتن یه و بحث کنن تبیا بحث کن تبیا بحث کن ولی تبیا سیستم که خودت پاره کی تشتکی از زور ده ناراحت بم تبیا بدینه. حتی تشتکی کی؟ اصلا 2000 دلار حیفه تشتکی کیم تو زانه؟ با آرامای؟ آه. والله قربان هب خود طبعا به خوش بوده شول کردن. جا نزانم يعني كنت هذا مستمر بو چونکه آخر تو هیچ مستمر لیره قربان. تو مثلا چند هیوا جارکی دیره دا جاره حبوب مشهور که کدا خود چه کاغل تبره دا ماوه که شور کرد و ساله که. Heke te dîtiye baş e, hêdî hêdî mesen dê hevkin heta tu tê heve paşî wekî got dê paş ofîsa xwe jî hevîtin dê heke tu pêk carê hatiye be. Heke ez pêk carê hatime ve ez dê şerîkekî çêkem ku baştirîn şerîke bît. Erê wela qurban. Ez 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 dê ez dê. Tu zanim qurban me tu biya xaneyek li wê de hebê heke me xaneyek heba mesen dê pêwe sinike aramay wan rûnên li wê de îctîmaa bikin ew dike bikin bo me ji xweş dibe li dervey hewşê. Kaka ez bute dikeme ve. Come in come in dê bute keme ve dê bute keme ve. Baş. Ewa ye têja. Xişket min eziyet min. Ewa hemiya goya xwe dayê. Ewa hemiya goya xwe dayê. Taban ev Xalide sekreterê İdrîsî bû. Piştî ngê dizî zanî ku gerek parê jê dizî. Yani diziyê dizîkerî yê diziyê dizîkerî kirî. Ê bêca qebîl naket. Girt, quta, tezîb da, derê xist welhasil wez'ê wî gelekî xirab e nûke. Yani hema da kuşt bes paşî nekuşt. Li vêre Berê xwe de dîtina Îdrîsî. Çi dibêjîtin? Min hinde Stark marketê teyn, yanî marketê teyn Ewropayê dikirîn. Yani Ewropayê dikirîn û şerîkata neftê dihêm vekem Kurdistanê û min li Googleê sehmê dikirîn. Bes ez ê xisaret bîm. Min 900 heta milyonekê nedayne pê bes hemî hemiyê min zarar kir tenê 20 hezarê jê may 20 hezar dolarê jê may. Yani ev pare wisa zexe behsê marketa diket, behsê şerîkata diket, behsê tişta diket. Baş e Nehîbe ye, Ferhûd e. Yani berxwedê parê xwe çawa êşta Êşta ji mêje ye yê beriya Ewropa û marketê pê ava kirîn û kompaniyê pê danayîn û sehmê pê kirîn û heta dîbayîkê. Yani di vî dengî de vî dengî de diyar bîtin kanê tumuhê wî, kanê hîvê wî, ew ê wî çend mezin in ku bibîte kesekê biznesmenekê mezin û milyarderekê mezin. Tu çê biyê ne muşkîle ye. Bes çi nabî tu ser hesêba miletê xwe biyê? Çi nabî tu ser hesêba xelkê hejarê Kurdistanê bibîye biznesmen û pare û lêkden û biben û bidizin û biben newêrê baş şûla pê bikin. Yani eve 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 cerîmeka mezin e, eve nayete qebîl kirê. Ew mal ne malê hewa ye, ew pare ne parê hewa ye. Bera Xwedê tu wêrê de behs diket. Yani xewnê tu wî danara kompanyaya behsê Google diket, behsê Stark Marketing xwe diket. Yani gelek tişta dibêjîtin. Behsê ew diyê jî diket ew kesekê aramayê wextekî hatiye Kurdistanê gel Evîn Asûyî. Behsê wî diket ku 2000 dolar heyvê bidenê nizanim çi bikin. Yani hindek nehêniyê tu saet ewî dê eşkera diket. Li vêre wek min destpêkê gotî Naverok tiştek e û mesela teknîkî û îxtiraq tiştekê dî ye. Eynî di vêre jî van sihbeta diket ku xewnê tu gelek mezin in. Xewnê tu ew bibîte milyarderek musteqbelî de zengîn bibît ser hesêba miletê xwe. Yani ne pirêkêt şer'î, ne pirêkêt şer'î. Evalê têja em dê.